Ev pêncî saniyeyên herî xweşik ê dinyayê ne. Ne qeleyekî bi fîle heye, ne halı saha heye. Em pêşî li van pêncî saniyê guhdarî bikin, temaşe bikin, paşê em li vir in. Dibe ku hûn ne Haaland bin, hûn ne Ronaldo bin, hûn ne Messi bin. Lê hûn xwe bin jî hûn dikarin bi vî awayî bicoş bin. Dibe ku qeleyekî me ye ku bi fîle tune be. Dibe ku em ne li halı sahayê bin. Dibe ku erdê me ne ji giya be, tenê ji axê be. Lê ev yek jî dikare coşê bide me. Em çi dixwazin ya mihîm ew e. Ev vîdeo nîşanî me dide ku her tişt ne pere ye. Ev vîdeo nîşanî me dide ku li her derê mirov dikare bi derfetên biçûk jî kêfxweş bibe. Ev vîdeoyekî gelekî xweşik e. Ev vîdeoya herî xweşik, belkî ya herî xweşik pêncî saniyên yên herî xweşik ê dinyayê ye. Me got belkî, dibe ku ji vê jî hê xweşiktir hebin. Lê tiştekî din jî heye li wê derê. Ev çi bi xwe bawerî ye? Bifikirin ku zarok wekî benekî dihejînin. Ev çi bawerî ye? Ev çi xurtî ye? Ev çi jîrî ye? Gelekî xweşik e. Ne mimkûn bû ez li ser vê pêncî saniyeyî nesekinim. Ne mimkûn bû em vê pêncî saniyê di sêh deqeyê xwe de bikar neynin. Erê, bi rastî jî gelek xweşik in. Belkî hinek însan naxwazin ciyekî wisa bijîn. Ev jî tercîhek e. Lê nîşan dide ku tu li ku derê dibî bila bibî, tu çawa dibî bila bibî, tu dikarî li wê derê jî bicoş bî, bi kêf bî û kêf û zewqê ji jiyanê bigirî.